zarok û nanê sêlê, birca belek û medreseya sor. Ew wêneyên ciyawaz ku niha li ser ekranên we ne, ji navçeya qedîm ya ku di warê dîrokî û çandî de xwedî dewlemendiyên mezin e û mazwaniya gelek şaristaniyan kiriye navçeya Cezîra bajarê Şirnexa Bakurê Kurdistanê ne. Navçeya Cezîra Botan ku wek bajarê evîndariyên Efsûnî tê zanîn, bi wêneyên ku ji destê wênegir Deniz Doğan ve bi telefonê di nava kolan û kuçên wê de hatine girtin, li Enqera paytexta Tirkiye bi pêşangehekê hate danasî. Serkêşa wê pêşangehê Deniz Doğan ku bi xwe jî xelka Cezîrê ye, amaje pê kir ku jiyanên dibin siya şerdamana xwastiya rexeber çawan û di wêneyên wê de hêvî û her parçeyek ji jiyana rojane hene. Kurdên ku li Enqerê dijîn û serdana wê pêşangehê kirin, dan zanîn ku bi wê pêşangehê Cezîr bi çaweke din tê naskirin. Pir kêfa me hate li Enqerê li cîkê wiha Cizîrê bi çavekî din bê naskirin. Kêfa me pir hate, gelek xweş rismî xweş in. Em pir kêfxweş bûn. Welatiyên Enqereyê jî ku tu caran berê wan neketiye Cezîra Botan, piştî serdana wê pêşangehê biryar dane ku biçin serdana Bakurê Kurdistanê bikin. Her bir fotoğraf karesinde Cizre'nin güzelliklerini Di her wêneyekî ku hatiye girtin de ciyawaziyên Cezîrê û kevnariya vê ya dîrokî em dibînin. Piştî ku min ev wêne hemû dîtin, hesta ku veke ez çûme Cezîrê û kolanên vê geriya me li ser min çêbû. Bi saya vê pêşangehê bêhna Cezîrê li Enqerê hate me. Bu arada bu sergi Bi saya vê pêşangehê min dîrok, kelepor û jiyana Cizîrê nas kir. Heta niha ez qet neçûbûm Cizîrê. Lê piştî vê pêşangehê di demeke guncav de ez ê biçim û van deverên dîrokî û qedîm yên Şirnex û navçeyên wê bigerim. Ev pêşangeha wêneyên Cezîra navçeya Şirnexa Bakurê Kurdistanê ku jiyana bajarê qedim bi hemû rengê xwe ra dixeber çawan, dê heta hevdehê gulanê wekirî bimîne. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.